أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. برایان هێژا باوەرمەندên bi rûmet em guhan dawiya kitêba xwe Zewîl Erham çawa dibin waris. Zewîl Erham di lûxet de bi mana nêzîkbûne di îstîlaha ilmê feraidê de ew kesên ku nêzîkî mirîne bes ne esebe ne û ne jî behra wan heye. Şertên tewrîsa Zewîl Erhaman jî heta Zewîl Erham bibin waris ev in. Pêwîst e ku ji bo mewrûs ne esebe û ne jî xwedîber tune bin. Dema jin û mêr hebin jî nabin mani'ê Zewîl Erhaman. Jin û mêr behrê xwe dixtîne û xilas. Ne red wa çêdibe û ne malê mayî dike wan. Pêwîst e ku beytulmal ne sazkar be. Lewra dema sazkar be ew dikeve pêşiya Zewîl Erhaman. Demek ki heta Zewîl Erham behrê bistînin lazim e esebe û xwedîber tune bin. Çimkî esebe hebin mal hemî ava ye, xwedîber hebin dîsa li wa dizivirin, bi reddê distînin. Jin û mêr hebin jî zerer nînin. Lazim e beytulmal ne sazkar be, beytulmal sazkar be dikeve pêşiya Zewîl Erhama. Bica Zewîl Erham çend sinf in. Qismek jê ew kes in ku digihên mirî, eleqa wan bi mirî ve çêdibe ji bo ku mirî ji bo wan esl e. Wek zarokên keça û zarokên kurê keçan hindî here xwar. Qismek jê ew kes in ku mirî digihên wan ji bo ku ew ji bo mirî esl in wek pîrik û bapîrên ku saqit bûne. Qismek jê ew kes in ku digihên dayik û bavê mirî wek zarokên xwîşka û keçên birayê ji dayik û bav, keçên birayê ji bavê û keçên biramakan. Zarokên biramakan in jî kesên ku digihên pîrek û pîrik û bapîrên mirî ji ber ku ew mirî eslê wa ye. Eslê mirî bi xwe ne jî. Mame ji teref dayikê ve metik û keçên maman e. Xal û xalet çendî dûr herin zarokên wan in. Zewîl Erham çawa dibin waris? Me got ji bilî zewceyna pêwîst e ku zewîl furûd tune bin. Dema zewîl furûd tune bin mîras hemû ji wan re ye. Dema zewceyn hebin jî ew behrê xwe bibin tişta ma dîsa hemû ya Zewîl Erhaman e. Vêca pêştî ev tiştên me gotî dema Zewîl Erhamek bi tenê bi dûv meyîtî re bimîne mîras hemû ji wî an ji wê re ye. Yanî kur bit ji wî ye an keç bit ji wê re ye. Mînak dema keça keçê bi tenê bimîne mîras hemû ji wê re ye. Keç bima nîvî digihayê nîvê dî jî bi redê digihayê. Zewîl Erham dikeve ji dewsa diya xwe de. Ew jî nîvî ewilê distîne û paşê nîvê dî redê mal hemî digihê tê. Vêca dema ji yekî pitir Zewîl Erham li ser mîrasê bicivin rêbas ev e. Her Zewîl Erhamek wê bikeve dewsa wî kesê ku bi wî kesî îlgî û eleqa wî bi mirî ve çêbike. Yanî eleqa wê pê çi hatiye dikeve dewsa wê de. Her fer'ek dikeve dewsa eslê xwe, eslê wê jî dikeve dewsa eslê xwe. Me li jor got xal û xalet mamê ji teref dayikê û metik xaric in. Xal û xalet dikevin dewsa dayikê de. Ew dayik dema bi tenê be çi jê re heye, ew ji wan re jî heye. Mam ji teref dayikê ve û metik dikevin dewsa bavê de. Ka bav çi distîne, ew jî wê wê bistîne. Vêca her yek ji Zewîl Erhamek danî cihê wan, vêca yê ku heqê wî heye bikeve pêşiyê, ew ê bikeve pêşiyê. Dereca wî çi dûr çi nêzîk ferq nake. Mîsal dema keça keça keçê û keça keça kurê kurî mirî li ser mîrasê bicivin, mîras hemû ji ya di duwan re ye. Ew jî keça keça kurê kur e. Keça keça keçê nêzîktir be jî ew hal wisa ye. Çima wisa ye? Lewra keça keça kurê kurî yanî xwe gihand wariskê. Ji ber ku bigihê mewrûs ew jî xwe gihandiye warisekî ew jî kurê kur e. Di navbera wî waris de ye. Lê belê ya didoyan bi wasîteyekê tê ku ew bi xwe ne waris e. Ew jî keça keça keçê ye. Mîsal, Keça keça kurî. Keça keça kurê kurê kur. Keça keça keçê. Ev sê derece ne. Ne ev sê derece lê belê hemî keç in. Ev keça keça kur. Ha xwe gihand esarekê. Xwe gihand esarekê. Keça keça kurê kur. Gen çendî ku çar in jî lê belê wasîta wa dijwar e. Wasîta wa bihêz e kur e. Çima giha kur Ev çendî ku keça keça kurê kure jî ji keça keça keçê pêştir e. Dema zewîl erhamên me mewcûd in li ser muwerisekê hemû amade bibin, ev zewîl erham wê bi qebûlkirin di dewsa wan kesên ku bi wasîta wan digihên mirî yan behra wan ji zewîl furûdan ew bistînin. Malê muwerisî di navbera wan de wê bê belavkirin, her wekî xwedî behran dema ew jî zewîlfurûdên ku ev zewîlerham bi wasîta wan bigihên mirî hecib bibin tiştek nagihê wan zewîlerhaman jî. Çira? Çimkî eleqa wan hecib bûye nexwe ew jî wê hecib bin. Her yekî wê behra zewîlfurûdên xwe bistînin, her wekû mirî zewîlfurûd bi paş xwe de hiştî. Bavê dayikê, du keçên xwişkên ji dayikê, keça xwişka şeqîq, keça xwişka ji bavê. Pêxember Xafidiyê, bavê dayikê. Dayik wê çi bistîne? Şeş yekê bistîne, xwe şeş yekê. Du keçên xwişkê ji dayikê du keçin bera biramakan çi bî wextê di duwa zêdetir bî sêyek bî ew jî wê sêyekê bistîne. Keça xwişka şeqîq ê xwişka şeqîq tenê bîye çi distan? Nisf distan ev jî nisfê bistîne. Keça xwişka ji bavê Ê xwişka ji bavê wê şeşek tekmîla sulusanê bikira ev jî şeşekê distîne. Fekê ketine dewsa wa de yê ku bi wê eleqê gihayîn mirî. Ev mesele şeşan e wextê em behra kom dikin dibe heft ewl dibe. Bi izna Xwedê û em gihayîn dawiya kitaba xwe. Me kitêba xwe ya Zewîl Feraidê bi dawî anî. Ev kitaba henê latîniya ye di destê me de ye, mewcûd e, teb'kiriye, çapkiriye di destê me de mewcûd e. Bi vî şeklî înşallah bi tîpên erebî eger çapa me xilas bî Em ê her ka bidin hevdu bi hev re çap bikin, belkî menfîet û sûda wê ji misilmanan re bêhtir bibe înşeallah. Û em bi vî şeklî hinek jî ya erebî hinek jî ya latînî em gihayîn dawiya vê meselê. Di va meselê wî de û wa de hûn ê qusura min negirin ez piçkî profesyonel nînim, amator im, hin kêmayî jî mimkin e tê de çêbin. Û kitêb çapkiriye di ber destê me ye û hûn dikarin kitêbê jî ji xwe re bixwazin bibin û hem gotina me û hem jî wê danin ber hevdu li hirtka binêrin. Înşeallah tiştekî xweşik wê derkeve meydanê. Ez hîvî me ku hûn menfîetê jê bibînin, em menfîetê jê bibînin. Em hîviya dua dikin. Em daxwaza kêmayîkek bi heve bi şeklek kê hûn ji me re bibêjin, em kêmayiyê xwe, qusûrê xwe înşeallah telafî bikin û hêviya dua dikin. Wa axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh.